Ya me ne ku saldırmışî law kiriye. O di ser wî de radibe. Çöldeydim, koyunların yanındaydım. Saldırdı bana. Üzerime zıpladı. Beni yere attı. Ondan sonra amca oğlum da ateş etti. Öldürdük onu. Kuruma belki Kudüs bi pîs bûye. Pez bûye. Law li ber pez bûye viya şiparaya wî jê tu nebûye. Hew dinere tiştek li nav guyê wî ket û di tahtê wer dibe qandî 4-5 metre jî süreklemiş dibe. Pismamê wî hevalê wî bûye ew her du şivan bûye û radibe viya çiftê berdidê. Ya yana lewk perçe dikirin ha. Kuçu muçu jî wê dera bînin tabii kuçikayî saldırmış kiriye û bî hawî me avêtî motorê me hanî vê dera. Ew Ambulans Kasım Bey.